Hêla Şamê vegirtin. Ekeke de bi çadira da heras li ber sekinîn. Ev her sê paşayî di xurfa xwe de rûniştine şîva xwe xwarina û talîla xwe girin çaw xwe û meşrubatê xwe divexwin. Şev ketiya vî wadê şevê de. Fatimê tevlî wê qirêja heft sala û wî kerkonî û wî zilma berşîdî wê qerwanî. Çû derê xurfê vekir, çû kaba kure toseba hate milê elo. Pişta xwe da bi dîwarê dîtê miqabilî wan rû qerwana xwe danî beşîdê xwe di ber dirêj kir. Êfala kewabek. Dema çavê Elo pê ket, madê mîriya pê dihat pê re pê re simîrê şoy bikere devî da. Dena hecî Tirkên texlî şeytan in. Yani di rengê Elo dît ku zanîbû ku inu eva Fatim. Got ya qardaş bo Fatim dir. Got ewe de. Got Tüy Allah bela verirsen te Fatma Hanım ka hay kavad. Ev havza bo xadê vê herçê tezad al ber muharrema dibî. Alo dibêje Fatme. Ji xema dilê min re kol bedî şava şerî min gol derkaniyê. Û bejna di dira ve şidla direbiyê mala bavê şewitiyê li te qazê ja te qumriyê. Ma çima te kara xwe neke te day weke weke Elî Paşa, Paşayê Şamê, Paşayê Adil, tel û ded û birayê xwe kurê tozin paşa du firqe nizamê û firqê nizamê hane tixûbê hasûd û mexsûdan welatê xerîbiyê. Ma te çima kara xwe neke rabe ji oda min derkeve ma wezê şiv kum ji te pîre biyê lê lê kedî kurê lê Fatimê way. Fatime rebenê kolbedî şava şerî li wê navê û xizê şorê kemer dîvê mala bavê şewdiyê noxdinavê. Te çima kara xwe nekir, te zar biko ke Elî Paşa, Paşayê Şamê, tel û dest û birayê xwe kurê Totir Paşa, tel û di firqe nezama xalvê wêstxûbê hasûd û mexsûda wê ravê. Ma çima te kara xwe nekir, di raber oda min derkeve diya min ê, xweha min ê, jinebiyê Xwedê ca min tu navê, lê lê kedî kurê, lê Fatimê way. Heydi bila rabe. Ama Fatime da xwe Qerwane û berçîdê xwe de di xurfa de got teq derî lê da yanî hermetê xeyîdî û berê xwe da xurfa qesra xwe. Mifta anî avê de kilîda qesra xwe devê qesrê vekir ew kerkoş xwe şemitandin weka kefelê bizina avê de wê dî bedir jî gê wê sivik ser guhê textê bû wê şevê stû xwe da anî û ser textê xwe xwe dirêj kir ser doşeka xwe ew wê şevê Fatim têr raza laşkipçikî der bû heta sibî şêrek da namaz xew da. Sibê her du paşa jî rabûn, dest û çavê xwe şûştin, qeletûne xwarin. Kurê toze barê gotî qardaş got çiya got qardaş divê pişta dawetekê bikin. Got te mala min xeya kire tê daweta kû dê bikê babo. Got mal mîrato em ê delala bere nava Şamê bila cima kirkê Şamîla xwe bixemlînin bê got me da Şamê em ê bikevin nava de qatiya me çarê ji herça şevî dî çêtir nav de hena em ê ji te re kê jê bikin di qala me daweta wada me bê cih. Got wala keyfa te ya. Delal berdayê nava Şamê got hey hey bila kirkê Şamîla hemû xwe bixemlînin bêne got meydana Şamê wê kir Elî Paşa re jê bigirin. Û dela kete nava şahreqa de û barkirin. Dest kecê axalera û heta kecê beglera, ji kecê hemala û heta kecê wezîr û feqîra. Her kes kej xwe qayîla. Xwe xemilandin û xwe tewizan û xwe tewizandin û boxçikê cila sebetê çeka bi destê xwe girtin û qista hemama kirin. Daxilî hemama bûn û wey li wî ku hemam û hemamîşkê û vêje tirek dermanê zêde vêje bi xwe bireşêne kespik û zengil ku heşûnke zêde bi xwe vekê. Ew ê rojê qotiya bot re çû pênc wereqa. Di dêrê Xwedê devê hemama, weke refê kevoka, gêşê qitika gelhê xizana ev keçikê nazik û nazenî û tenik û tenal ji hemama derkevin ku û ta daxilî gokmeydana Şamê dibin. Devirê ka bê çiqa keçike heta wextê wa û wê lev îctîma bibin. Xwedê ji wa gunda ji wê xwe berdabûn. Ev her du paşa şûn kete nav da dêrê Xwedanê devirê wê ka çawa jê bigirin. Va keçikê tenik û tenal cem Xwedê ez bavim min ji xwe 11 jî bigirtene. Axir dêrê Xwedayê ke dilê wa eciba. Sêva xwe lê da nîşaniya xwe pê veke to kesê kire stikurê da û daweta Elî Paşa li dar danî. Bi hevda hol û bi hevd zirna xêra tepilk û tepilbaza. Bi roja qiyametê tê weledê xwe avêt. Ji teqeteqê dazika qîreqîrê sewtelê lêlî lêlîla xanim û xatûna pê ve nayê. Bi roja qiyametê dê weledê xwe avêt. Sê şev û sê rojê dawetê qeda hêv adem tiştekî nizanî. Roja çarê Zilamekî îxtiyar di devê qesra Fatimê re wê Fatimê got wa apo. Got ha ya bo. Got xwedê gî apo ev serê çend roja dimdima dev û dahola gokmedana Şamê dê ha çi qewmiya. Got agir mala bavê ketê daweta pismamê te Elî Paşa li dara. Got de besa loxo nes helek çiya te ma. Got bi xwedê daweta wî û keça filan camêrî li dara xwedê pêxembera sibî berbûdî wê çin. Tu ji dil bêjî got bi xwedê ez ji dil bêjim. Fatmet golo apo Ji xema dilê min kol bedî şava şerî min gol berî qomê û cezma bizmamê Elî Paşa zera lê lê li min ê şuxlê hezar Romê Madem ev serê sê şev û sê roja daweta bizmamê min li dare ma çima bênekê ez ne şomê lê lê li min kezî kurê way. Qîdgaha baja şikir û şikiriya Dekebû devê dêrî qîrek dabû qîra Fatime li ber rebê alemê sekirî li ber sewîra Fatime sekî bi hezavê şerxê dabû cariya. Ênûga Fatime devê xezana sekretora vekiriya bixşige cila sebetê çeka wîro de çaw wîro derxitê danê wî tetê xidam û cayiriya. Eva xidama bixşige cila sebetê çeka hilaniya û Fatime xwe derenca de berdaya di xidam kene vî milî dido kene milê diya. Xwe şarixê ve berdabû qista hemama mezin hemama nama Şamê kiriya. Fatime çûbû devê hemamê, emir dabû hemamcî, hemamcî devê hemamê vekir Fatim daxilî hemamê bûbûya. Hênûka Fatime xwe talî kir hemamê de rûniştiya, pênc qalib sabûn bi destê xwe daniya. Eva xidama Fatim qurbana vî milî û milê diya. Bi ava saro germo de çawa bi sabûnê bilûvka Fatimê wî laşê wê firkand û hekandiya. Û Fatim qurbana vî milî û milê diya. De çawa pêncî qalib sabûn laşê Fatimê mesref kiriya. Qirêja siwî û hefsana lacê Fatimê helandiya. Kesî kurê lê Fatimê. Erê laşê Fatime bîna pabûê jeniya Nûga Fatime xwendkarî xwendgaya Şamê hene nimaz û dest û ling û serê xwe kiriya Seab destê xwe girt û heta di saetê Fatime temam bûya dîsa Fatime wîra rûj û 25 qalib sabûn bi destê xwe daniya. Ava fawîra xidama Fatim qurban nevî milî û milê diya Laşê Fatimê hemam û hemamî ji kiriya her bît û bê qalib sabûn laşê Fatimê mesref kiriya. Nûka Fatime laşê bi mexmela bi menşev û bi berkîra wî ziwa kiriya û devê boşika cila semeda çeka vegir û berbej û bala xwe kiriya. Fatime li xwe kir bi kirazekî torî torkî daniya bi ser de berdabû zebûnekî Şamiya girêdabû qeza mendelê rakwetabû ser qezê kemera zêrê Kurdistaniya. Eraneke zêra pozê xwe de daniya. Xwe xemiland û xwe tewiza ji 72 bedilê ji lejî sûc tebû ya sebir qalber û bij bij wîro bij û bala xwe kiriya. Fadime bîra di şava cilê xwe xwe giriya Hêruga xwe rê dikeve de nûşan û xeyûnan û beniyan û wîra mireriya weke xaca xurûmê Yemenê dikeve dora Yemenê bihariya. Ke goj ji mizgê ji mawerê ji qemberê ji gulê ji gulyaxê ji darê ji darşînê ji qûdê ji sendelê û ji hal hala ji simira ji xedêra ji kenêra ji gul û misk û xendekwê demarê heft helbikê xedara birçûk û bedenê xwe reşandiya. Bêra miskê mawerê qemberê gulê gulyaxê darê darşînê qûdê sendelê hal hal û simil û xedêra kûnaxa 24 seqeda ji qeba mewkê Fatimê fûriya. Nûka Fatimê xeyna miqabilî xwe daniya û çavê xwe yê qeregozanî qitikî bi misqala ji kilê sibxanî bar kiriya. Kêşa bû lingê xwe potîneke firingiye binê potînê mîna bi qutikî qemeriya. Rabû ji dama xwe de wîro mîna bi dilûleke deşta hewageke xêreke Husên vegiya. Çêrêna Qudê qonaxa nîv saetê hekim kiriya. Nûka Fatime ji 72 bedilê ji lez Sûstem û Estebir qal ber bi mala xwe kiriya. Li hemamê hate darê Fatime milya ket û horiya. Hatibû devê hemamê ser hemamşî re mabû sekî got hemamşiya bêje bê heqê hemama te çiya. Zima devê wî de bû weqî ava şorbekê bi ser dilê wî ket û kirî wî re kir û nekir heqê xwe ji Fatimê nexwestiya. Fatime destê xwe li berî gazebûn dabû, destê hemamçî de danîbû 25 rê Mehmûdiya. Nûka Fatime ji hemamê diket û qisda govenda pismamê xwe kiriya lê lê kezî kurê lê Fatimê. Erê bela Fatime bîna bi gulekê ji va gulê Mihemediya. Wextê Fatime ji hemamê diket û dixê da kenevî milî dido kene milê diya. Û Fatime yawaş yawaş hêdî hêdî bi naçê qundirê meşî qista govenda pismamê xwe kiriya. Nêzîkî govendê kiriya Fatime dabû ber şewtê tilîliya. Mitirba da hoş der fawî roj ber va diya Fatime di werdî nekî destê xwe berî ka debû dabû kire zire zira zêr û mecîdiya. Hêrûka Fatime ji hoş derê govendê girt û keviya gulerî hejandiya û Fatime dabû ber şewtê tilîliya. Û keko hêrûka Fatime govend xweş kiriya lê lê kezî kurê lê Fatime. Şama şerîva bizinara. Û Fatime çû bikete perê goverê neqama dixidama. Keko wîra bi tirba dawîra lingdane da hal û zirrana.